Rejima İranê li hêva sermawezê de her du demjimêran girtiyek bi darvekiriye. Pêka raporên belavbûyî rejîma Îranê li hêva sermaweza 1404 rojî de zêdetir ji 338 girtî li girtîgehên Swêlî seranserê Îranê de bi darvekirine ku bi awayê nêvîn jî li her rojê 12 kes û her du demjimêran girtiyek bi darvekiriye. Ev amar bi tenê wan haletan li xwe digre ku hatine tomarkirin û rêjeya serasta bi darvekirin, bi sedema sansora dijwar li ser ragihandinan û herwîsa derketina raporan ji girtîgehan gelek zêdetir ji amarên tomarkiriye û rêjeya bêserşûnkirin û kuştina li cêr îşkenceyan jî bi serastî nehatiye zanîn. Pêka rapora heyvanê ya Xranayê li hêva sermawezê de 226 rapor 338 haletên bi darvekirin, 21 haletên sepandîna sîzaya bi darvekirûnê û 6 haletên piştî rastkirina sîzaya bi darvekirinê li xwe girtiye ku 2 haletên bi darvekirinan li ber çavên xelkê hatine kirin. Piştî aloztirbûna rewşa evlehî û birêveberiya rejîma Îranê û ji dest çona rewatiya rejîmê, bi taybet piştî şerê 12 roje, rejîma Îranê rêjeya bi darvekirin û sepandîna sîzayên gelek giran bi taybet bi darvekirina girtiyan zêde kiriye û vê yekevek alavek bo tepeserkirina zêdetira xelkê Îranê bi taybet netewên Kurd û Belûç bi kar tîne.